Em ê binêrin îsal li Stenbolê çi amadekarî hene yan na. Rawîn li Stêrk nûçegiyanê Rûdaw Erwa berpirsê ofîsa Rûdaw li Stenbolê germe ye. Rawîn bo Newroza Stenbolê kîngê demjimêr çend dê hebe? Sîma Dembaş hem cejna Remezanê hem Newroz li te û hemû temaşevanan pîroz be. Helbet Stenbol yek ji wan bajaran e ku Newroza herî mezin û dêwendam lê bi rêve diçe ta Ji destpêka salên 2000 î vir ve Newroz bi avayekî girseyî tê pîrozkirin. Her çend te gotibe 5 milyon ji nifûsa Kurdên li Stenbolê zêdetir ji 6 milyonan êdî tê ravekirin. Îsal jî tê payîn ku Newrozeke gelekî mezin bi rê ve biçe. Sala çûyî me dît ku qelebelixa ku li Stenbolê kom bûye zêdetir bû ji ya Amedê jî derdora Milyon nîvek însan beşdarî Newroza Stenbolê bibûn. Îsal tê payîn ku ew hejmar bigihîje nêzîkî du milyon kesan. Her çiqasî hewa ne xweş be jî haziriyeke zêde ji bo Stenbolê hatiye kirin. Ew ê Newrozeke gelekî bi coş û xiroş û qerebelix bête pîrozkirin. Li meydana Yenîkapê ew ê Newroz îsal dîsa bête pîrozkirin. Her wiha ji hêla dem Partî û çend saziyên din ve amadekariyên gelekî berfireh hatine kirin. Saet dehan Bi awayekî fermî dest pê dike lê ji yanzdehan pê ve wê hêdî hêdî bername Newrozê dest pê bike heta şeşê êvarê jî ew ê Newroz berdewam bike. Baş e Ravîn Her wiha ez bêjim ku Koma Amed îsal beşdar dibe. Tevî hunermendê bi navê Suawî Koma Amed jî piştî ku Ew kom ji Tirkiyê çû sirgûniyê, piştî 30 salan carekî din li hev kom bûbûn, li Amedê konsertek li dar xistibûn. Konserta duyem jî ew ê li Stenbolê di Newrozê de be. Baş e. Ravîn, di van rojên cejnê de du cejn in, bêguman rojên wê jî dibe ku zêdetir jî bin. Sektora geştyariyê li Stenbolê çawa ne li gorî ev rewşa ku niha li navçê heye? Sîma ya rast ew çend salên dawîn in tenane sektora ku li ser xwe mabû bi kar û karekî baş bi rê ve diçû sektora geştiyarî bû. Ji ber qeyrana aborî bê guman hemû sektorên din xisarekê dibînin lê sektora geştiyarî li ser xwe bû. Sala çû jî rekoreke gelekî zêde hatibû şikênandin derdora 63 milyon geştiyaran seredana Tirkiyê kiribûn bi Tevahiya salê û derdora 78 milyar dolar jî dahata vê qadê hatibû berhevkirin. Ji ber vê yekê îsal haziriyeke gelekî baş dihate kirin. Pêşbînî ew bû ku îsal bêhtir geştyar bêne nava Tirkiye. Wezaretê ji bo vê yekê gelek hazirî kiribûn. Dihate pêşbînîkirin ku di navbeyna 67 milyon û 70 milyon kesî de geştyar werin nava Tirkiye. Lê di van her du mehên destpêkê yên sala 2026 de dema em lê dinêrin piçkî kêmbûn heye. Bêguman hem şerê Îranê bandorekê li vê yekê dike, ragêşên ku li herêmê hene bandoreke zêde li vê yekê dikin. Di destpêka sala 2025 de di meha yekê de 2.9 milyon geştyar hatine nava Tirkiyê. Li gorî amarên 2026 yên meha yekê ku hatine ragihandin, Ew hejmar di asta 2.3 milyon kesî de maye. Dîsa di meha Şibatê de jî nêzîkî 3 milyon geştyar hatine nava Tirkiyê di sala 2025 an de. Lê îsal di meha Sibatê de 2.2 milyon geştyar hatine nava Tirkiyê. Diyar e yên meha Adarê her çiqasê nehatibin eşkerekirin jî kêmtir kes hatine nava Tirkiyê. Lê her çi be jî Tirkiye bi bingeheke zêde haziriyeke gelekî berfireh kiriye ku îsal ew geştyarî bigihîje asta ku dihatiye çaverêkirin ku derdora 70 milyar dolar jî dahat ji vê sektorê îsal bête berhevkirin. Lê helbet ew jî girêdayî qeyran û ragêşiyên navçeyê wekî din şerê ku li Îranê berdewam dike. Vî şerî hîç bandorek li ser tranzît û hatinçûyîna firokevaniya Stenbolê bi taybetî firokexaneya wê ya navdewletî kiriye yan na? Bandorê vê bi du beşan em dikarin rave bikin. Yek ew e ku ji ber ku seferên ji bo welatên erebî bi taybetî yên ku Îran pê re di nava şer de hatine rawestandin kêmbûnek heye. Lê ji ber ku li tevahiya wê navçeyê çûnatina firokeyan kêm bûye, gelek firokeyên din ku ser bi wan welatan ve berê xwe didan welatên sêyemîn ser bi Stenbolê ve diçin. Di vê warê de jî ez bêjim zêdebûneke geştyariyê heye li her du balafirgehên Stenbolê dema tu diçî nava balafirgehan tu dibînî ku hem sefer gelekî zêde bûne hem jî çûnatina xelkê yan transît jî zêde bûye. Spas dikim Ravîn Stêrk berpirsê Ofîsa Rûdaw li Stenbolê li gel me bû.